Diyar kujê tîrk weşan gundî no hawar hinabû dil pê herşan gundî no hawar Diyar kujê tîrk weşan Cirnikê Simêla. hawar hinabû dil pê Gundê Cirnikê Reş yan jî tê nasîn bi Cirnikê Simêla gundeke ji gundên girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye. Dûrahiya di navbera wî û navçeya Dirbêsiyê de derdora 18 kîlometreyan e. Rûbera wî 5000 dolim heye. hawar sed bîr û bawer hilweşan. Gund ji derdora 50 malî pêk tê, li dor 200 şêneyî, lê piraniya wan ji ber rewşa şer ya li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê bi giştî penaber bûne li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û dewletên Ewropayê. Niha jî 24 malbatên gund yên resen û hin penaberên Serêkaniyê tê de dijîn. Dilek nema wêne li van gundî no Şêneyên gund bi giştî bi simamê hev in, bi giştî zariyê Hisênê Dawo ne. Dilek nema wêne li van gundî no hawar. Zilamên wê yên bi temen mezin cotkariyê dikin, piraniya çandiniya gund jî genim e. Wêne li van gundî no hawar. Û ciwanên wê hin ji wan xwendekar in yan jî di nava saziyên Rêveberiya Xweser û hêzên leşkerî de cihê xwe girtine. No hawar wê dil ji pîra jî. Şêneyên gund bi tevahî kesinî welatparêz in. Gundê Cirnikê Simêla di demsala buharî de dibe weke bihuşta Xwedê ya li ser rûyê erdê. Taswîra Elî Dawid, Dengbêj Kadar Dawid. Ferdek nema wêne diran gundî no hawar Sofî ji kuncê jî viran gundî no hawar Ferdek nema wêne diran gundî no hawar Sofî ji kuncê jî viran gundî no hawar Ji ser û dil îman firan gundî no hawar Wek botanê ew jî xiran gundî no hawar.